Hey'a Tefawud, Komîta Danûstendinê Sûrî-Sûrî ev salek û bêhtirî mehek du meh jî komîtê xwe bi tevayî nekiriye, hinek nakokî hebûn. Lê komîta destûrî karê xwe bi rê ve dibe. Aniha di vê dema dawî de Minasa Qahîra beşek jê cuda bûye û Minasa Mosko û Heyet Tensîq Ewana name kişandine ji nûnerê navdewletî re û ji hin dewleta re jî gi nakokiyê komîta danûstendinê hene. Ji ber wilo jî Erebistana Siûdî name kişandiyê gi divê komîta danûstendinê bi tevayî li hevdû rûnê û nakokiyê xwe çareser bike. Lê heta vê kêlîkê jî komîta destûrî karê xwe bi rê ve dibe. Heger korona nebe problem di pêşiyê de 25 ê mehê rûniştina pênca ji Komîta Destûrî re li Cinêfê bi komîta xwe yî biçûk rûniştina xwe dike.